Serokê Komîta Heyva Sor ya Tirkiyê Kerem Qiniq got ku wê komîtê hemû planên karê xwe yê girêdayî bi devera aram bi dawî aniye. Ew jî li gor daxuyaniyekê ku navborî dabû rojnameyeke Tirkiyê. Qiniq serbar kir ku çalakî û erkê wan ji du beşan pêk tê. Beşê yekem pêşkêşkirina xizmetguzariyên tenduristî û pizîşkî ji bo çekdarên artêşa Tirkiyê ye. Mîna heman xizmetguzariyên ku hatibûn pêşkêşkirin beriya Mertala Feratê û Çiqila Zeytûnê. Beşê duwem alîkariya wan di parastina sivîlan de ye li deverên ku eger heye nearamiyeke an ku şerek lê derkeve û veguhestina sivîlan ji bo devereke aramtir û dabînkirina piştevaniya lojîstî ji bo gerentiya berdewamiya dabînkirina pêwîstiyên wan bê ku bê birîn. Qeniq bal kişand ser wê yekê ku wan hemû planên xwe yên girêdayî devera aram li Sûriyê bi dawî anîne, ji avahiya bingehî û dabînkirina av û xwarinê ta xwendin û xizmetguzariyên pizîşkî û tenduristî û amaje kir ku komîta wan niha rêveberiya şeş nexweşxaneyan û 34 navendên pizîşkî li bakurê Helebê dike û hin deverên Idlibê ku 252 karmendên warê tenduristiyê tê de kar dikin. Qiniq egera rûdana pêleke derbiderî û koçberiyê ji Sûriyê berev Tirkiyê ji ber projeyê devera aram dûr dît û pêşbîniya vegera Sûriyan ji bo gund û bajarokên xwe li Sûriyê yê di navbera sînorê devera aram de kir.